Demeke haletê kuştinê li Herêma Kurdistanê zêde bûye û di demê pênc rojên borî de heft haletên kuştinê hebûyne. Pênc roja berî niha polîsên Hewlêrê ragihand, piştî 10 roja li dîtina termê xîndkarekê Kolîja Nûjdariya didana li Duhokê roja 13 Huzeyrana 2016 nasnameya termê wî aşkira bûye. Her li 13 Huzeyranê polîsên Germiyan ragihand li gundekê ser bi nahiya Newcul ser bi qeza Kifrî dayikekê zaroyekê 35 rojî xistiye nav tankekê avê bi wê egerê jî zarok hendiqiye. Piştî hingî jî li nêzîk Eshabe Spî li Silêmaniyê welatiyekê temen 45 salî hate kuştin û paşan bi kujê wî revî. Li 16 Huzeyranê polîsên Silêmaniyê ragihand termê welatiyekê ku pêşmerge li Nehya Gapîlon hatiye dîtin û herwesa evro peyvdarê polîsên Germiyan ragihand. Şivêdî li qeza Kelar gencekê temen 24 salî teqe lê hatiye kirin û hatiye kuştin. Herwesa evro jî rêveberatiya polîsên Hewlêrê ragihand dihî bi egerê arîşeka civakî birayekê birayê xwe kuşt û ew kesê kuştî.